Spas. Spas. Diyaloga nêzîkatiya Kurdî-Kurdî berdewam e. Lê vegera siyasî hat avakirin û hîn jî hin partiyên sereke li deverê dûrî van dan û standinan e. Partiya Pêşverû yek ji van partiyan e. Dibêje ta niha şêweyê vê diyalogê nêzîkatiyeke di navbera du aliyan de, ne nêzîkatiya tevgera kurdî bi giştî ye. Didin zanîn jî tevî nebûna wan di lêvegerê de lê hêviya serkeftinê ji diyalogê re dikin eger bikeve berjewendiya gelê kurd de. Em hêvî dikin bi ser kevê wextê ge bi rastî jî ev îtîfaqa hanakê bikevê xidmeta wê karê ge bi rastî ezma Sûrî bi tevayî çare serîkê jê bibînê rolek wê tê hebê û bi taybet jî kê pirsgirêka Kurd li Sûriya carek tê de bibê mexatira yanî ev metirsiyeke Tirkên û xeyrî wa ji ser me bidê alîkî tevlî wilo jî erê em di nav nav de bin jî em ê nebine erqele jê re. Partiyên Yekîtiya Niştîmanî ya Kurd jî tekeziyê li ser pêwîstiya hebûna van partiyan di dan û standinan de dikin û dibêjin nebûna wan dê lê vegerê seqet bihêle. û hebûna wan dê lê vegerê bihêz bike û divê di qonaxên bê de beşdarî dan û standinan bibin. Heger ne tê de bin û dûrî wê bin, yanî wê seqetbûnek tê hebe, wê kêmanîk tê hebe. Ji ber vê yekê em hewl didin ku em di ser wan nakokiyê di nav partiyê kurdî de em biqevêzin û em karibin li ser Esasê berjewendiya netewî em danûstandinê bikin û berjewendiya netewî jî ji me dixwaze bi yekrêzî, bi tevayî be, bi giştî be, hemû partî tê de beşdar bin û bi taybet partiyê xwedî rol wek pêşverû, wek yekitî wehdê. Keda wan û israra wan ku li ser. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê dibêje, Dûrxistina pêşverû wehdê ne rast e û dê beşdarî danûstandinan bibin. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS xwedî helwestek cuda ye. Dibêje tu vîtoya wan ser tevlîbûna pêşverû tune ye û gerek e Partiya Yekîtiya Kurdistanî ya Azad jî cihê xwe di lêvegerê de bibîne. Lê Partiya Wehdê gerek di nav şanda PYNK de be. Ji ber ku di rêveberiya xweser de ye û endamê Encûmena Sûriya Demokrat MSD jî ye. Ekrem Salih Kurdistan 24. Qamişlo. Çêbin tiştekî baş e ku em karibin tefahumata bi hev.